Çawa Kurdî hîn bibe? Ez çawa Kurdî hîn bûm? Hûn ê çawa Kurdî hîn bibe? Ji bo ku Kurdî hîn bibe divê hûn çi bike? Berê ji xwe bipirse ka hûn di Kurdî de li ku derê ne? Hûn çiqasî Kurdî zane? Hûn Kurdî fam dikin? Hûn dixwe dizanin bixwînin an hûn dizanin binivîsînin? Berê viya fam bike. Wek tu dibîne famkirin, xwendin, axaftin, nivîsandin. Ka tu Famkirinê tu fam dike. Berê berê ji xwe viya bipirse. Tu fam dike? Belê, tu fam dike. Ger tu fam dike, yek. Tu dizane bixwîne? Na. Tu dizane biaxive? Na. Tu dizane binivîse? Na. Were em bêjin ku tu yekî wisa ye. Tu nizane binivîse, tu nizane biaxive, tu nizane bixwîne lê tu fam dike. Tu fam dike. Em ê ji bo te em ê bên kesên ku di grûpa yekemîn de. Wek tu dibîne kesê me got ku kesê ku fam dike, nizane bixwîne, nizane biaxive û nizane binivîse, em jê re bêjin yekemîn grûp. Divê va kesana çi bike? Divê va kesana li ser famkirinê, li ser famkirinê xwendina xwe, axaftina xwe û nivîsandina xwe hemiya pêşda bikin. Evê viya çito bikin? Divê ev hemiya bikin yek. Lê ka wê çawa bikin? Ger tu fehm dike divê tu gelekî guhdarî bike. Tu nê kesan guhdarî bike. Kesên ku kurdî diaxive tu nê guhdarî bike û bi dema ku tu wana guhdarî bike tu nê kurdî bîra ne ji bîr neke. Ev yek. Kesê tu nê kes gelan keseke guhdarî bike. Ger kesên ku kurmanciya akademîk bi rastî qisa dike tune ye divê tu li ser youtubê an jî li ser cihekî din ji xwe re çavkaniyekî bihûne ku her tim guhdarî bike. Zanîngeha Feqiyê Teyran ji bo te çavkanî ye. Tu dikarî her tim were ser YouTubeê Zanîngeha Feqiyê Teyran û hemî vîdyoyên me ne guhdarî bike. Ji ber ku vîdyoyên me de em diaxivin, em tiştan ji te re dixwînin. Pirtûk dibe, çîrok dibe, jiyana kesan dibe, bajarên Kurdistanê dibe, her tiştî em ji te re dixwînin. Dema ku em ji te re dixwînin, nivîsandina wî jî li ser ekranê ye. Tu min guhdarî dikî û tu dibînî ka çawa tî nivîsandin û tu dibînî çawa tê xwendin. Tu dibînî çawa tê xwendin tê wateya ku tu nê hîn bibe çawa bixwîne, hat nivîsandina wan tu nê bibîne ka çawa hatî nivîsandin, tu nê va bibîne ka çawa tê nivîsandin û axaftin jî her tim ez diaxivim, her tim tu min guhdarî dikî xwendin û nivîsandin û te famkirin te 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 pêş da xist, axaftin tiştek tiştek nîne. Ji ber ku axaftin, xwendin dema ku tu dixwîne tu diaxive. Ev jî bibe yek û Kurdiya tenê pêş da re. I wanted to tell my opinion about learning Kurdish, how to learn Kurdish language since too many Kurdish people cannot talk their own language, they cannot talk Kurdish academically, they cannot talk it and they cannot read it, some of them even cannot understand but many of them understands and that's why I said let's say you are the person who understand little bit Kurdish and in the reading you are not good, in the speaking you are not good and in the writing of course you will not be good because you are not in good in talking and writing. Let's say you are a person like this. I said if you are a person like this I will put you in the first group that you can understand and that is one. Your reading is bad, you don't have reading. To learn reading, what should you do? Actually that's what I said. If you understand, you have to listen to many people. But do you have too many people around you who talk Kurdish academically? Maybe you don't have, probably you don't have. If you don't have, then that is good source for you to come to our channel Zanîngeha Feqiyê Teyran, because we are making videos. We just read things in Kurdish language. It is life of people, about countries we plan to prepare. We prepared about cities, we prepared about person life, and we are preparing. We keep continue to prepare videos like that. Our difference is that we are reading something. Let's say I am reading this. When I read this, that's what you see. You hear me, you hear my voice. When you hear my voice, you understand how to read this. So your reading develops. So your reading became one. And when you see how I am reading and you see how it's written, so your writing will develop and you will learn how to write also. If both of them develop, speaking is the easiest thing, because if you know write and if you know write and you, if you know read and you can understand, so speaking is not very difficult to achieve, since you are already Kurd, you already understand. When I said actually they understand but they cannot talk, they are talking, they cannot, they can talk too, but they mix too many words from other language, for example from Turkish maybe, from Persian maybe, too many. And you cannot do it by this. You cannot write something, you cannot read it. So that was my solution. I come up, come up with solution with this solution. Türkçeyi, Kürtçeyi birazcık anlayıp okuyamayanlar, konuşamayanlar ve yazamayanlar için bir çözüm bulduğumdan bahsettim. Benim çözümüm şu. Siz eğer Kürtçeyi anlıyorsanız, yani zaten Kürtsünüzdür ya da Kürtçeyi anlıyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz ama akademik olarak da öğrenmek istiyorsunuz. Bir şeyler eklemek istiyorsunuz. Akademik olarak da öğrenip yazmak istiyorsunuz belki ya da haberleri okumak istiyorsunuz Kürtçe dilinde belki. Bunları yapmak istiyorsanız yani Kürtçeyi öğrenmek istiyorsanız akademik olarak neler yapabilirsiniz? Kolay yoldan ondan bahsetmeye çalıştım. Dedim ki madem ki siz anlıyorsanız, siz anlıyorsanız ve siz okuyamıyor, konuşamıyor ve yazamıyorsanız buradaki konuşamıyordan kastettiğim şey birçok kelimeyi diğer dillerden almışsanız, direkt diğer dillerden almışsanız buna konuşmak, bu konuşmaya ben sıfır diyorum. Onu yok sayıyorum yani. Diyelim ki yoktur yani. Konuştuğunuzda birçoğu dilden kelime alıyorsanız bunu yok sayalım. Bilmiyoruz diye, konuşmayı bilmiyoruz diye kendimize söyleyelim. Ama tek bir şey var. Anlıyor muyuz? Evet anlıyoruz. Peki anlayan bir kişi, anlayan bir kişiyi, bir kişiyi ben birinci gruba ekledim. Birinci grup diye bir grup oluşturduk ve bu gruba ekledik. Diyoruz ki sen burada Kürtçe anlayan birisin. Kürtçeyi anlıyorsun. Birisi konuştuğunda, sen birini dinlediğinde sen anlıyorsun. Ama sen yazamıyorsun ve okuyamıyorsun. Ve bir de konuşamıyorsun. Eğer sen bunları yapamıyorsan dedik, ne yapman lazım? Sen ne yapman lazım tabii ki? Çok çok açık ortada. Senin yazmanı, dinlemeyi ve konuşmanı geliştirmen lazım. Bunun için de akademik Kürtçeyi düzgün konuşan birini dinlemen lazım. Bu takdirde bunların hepsini geliştirebilirsin. Okuma, yazma ve konuşmayı geliştirebilirsin. Peki çevrende akademik Kürtçeyi düzgün konuşan hiç kimse yoksa ne yapacaksın? Bunun için çözümümüz bizim kanalımız Zanîngeha Feqiyê Teyran. Biz şöyle bir çözüm oluşturduk. Biz haber olsun, makale olsun, şehirler olsun, insan yaşamları olsun ve gelecekte ülkeler hakkında, her şey hakkında bulduğumuz tüm Kürtçe kaynakları, Kürtçe yazılmış kaynakları getirip okuyoruz. Aynı bu formatta her şey bu şekilde gözünüzün önünde oluyor ve biz bunu okuyoruz. Biz bunu okuduğumuzda ben şunu size fam kırın diye okuduğumda siz bunu nasıl okunacağını görüyorsunuz. Dolayısıyla okumanız gelişiyor. Bunun nasıl okunduğunu gördüğünüz, duyuyorsunuz ve nasıl yazıldığını görüyorsunuz. Otomatikmen yazmanız da gelişiyor. Ve devamında konuşmak. Konuşmak herhalde en kolay olandır. Bunları yaptığınızda, yani şunların üçünü yaptığınızda, şunları ikisini geliştirdiğinizde ki siz anlayan biriyseniz bunu geliştir. Bu çok kadar da sahip hiçbir şey sayılmaz. Çünkü zaten okuyup yazabiliyorsunuz. Bu en kolayı olan. Hatta konuşuyorken zaten akademik olarak konuşmuyorsanız siz, arkadaşlarınız aranızda konuşuyorsanız bana göre çok daha güzeldir ki birçok dilden kelimeleri kullanabilirsiniz. İngilizce'de olsun, Türkçe'de olsun, Farsça'da olsun, Arapça'da olsun. Bence bu şekilde karışık konuşmak çok daha doğru. İnsanların bu şekilde karışık konuşması lazım zaten. Yani konuşma kısmı o kadar da önemli değil. Eğer siz akademik bir konuşma yapmayacaksanız. Ki zaten çoğu insan da akademik konuşma yapmıyor. Yani konuşma kısmı aslında o kadar da önemli değil. Ama yazıp okuma kısmı çok önemlidir. İşte biz bu çözümle geldik sizlere. Onun için de bu videoyu hazırlamak istedik. Çünkü amacımızın anlaşılmasını istiyoruz.